Hadîsekî ji hedîsa Sunenê Îmamê Tirmizî. Îmam Tirmizî Xwedê jê razî be Sunenê xwe de rîwayet kir ji Abdullah Amro kurê Amroê Ewdî, Amro bin Meymûn el-Ewdî, sehabîka sehabiyê Pêxember aleyhî selatû weselam. Ku wî gotiye ku Pêxember aleyhî selatû weselam ku mirovek hat li ba min. Mirovek hate cem Resûlê Xweda, Pêxember aleyhî selatû weselam ji exlaqê wî bû nesîhet li hevalê xwe dikir. Şîret li derdora xwe dikir. Got ya filan got iqtenim xemsen qeble xems. Got pênc tişta ji destê xwe neba lê biqate be yanî berî ku pênc ser de bê. Xemsun qeble xems. Xems yanî pênc. Pênc tişt hene ku ji destê xwe nebe. Berî ku pêncê dî werin zewala bi her pênca be. Got çi ye ya Resûlallah? Aleyhî selatû weselam şîretkerê ummete ha got Ixtenîm şebabeke qeble heremik. Hedîs welew mirov ne bi tertîbê jî bêjî hedîs mirov bi lefzayê bêjî baş e. Got xortaniya xwe ji destê xwe neba, xortanî ji destê xwe neba. Yanî hê xortî lê biqete be, berî ku xitiyarî ser de bê. Hê şair dibêje, Ela leyte şebabu yaûdu yewmen fe uxbiruhu ma fe'ale meşîbu. Dibêje ji xêra Xwedê re xortanî vegerana û min jê re bigotana xitiyarî çi min kiriye. Nekaro, xortanî tê bîra te. Xortanî. Dibêje ji xêra Xwedê re xortanî vegerê, ez vegerim xort û wek berê ez bimeşim, wek berê îş bikim. Ha, min e. Yanî însan qedrê xortaniyê nizane illa însanê bi emr mezin. Ji xêra Xwedê re xortanî vegerana, bila kabokên bêşana, bila çokên bêşana, bila çavên zihîf bûbana. Ha hêt xortî, hêt xortî xortaniya xwe distê xwe. Min zanî kî însan bêhtir jê hez dike, musulman însan. Her însanê xwe jê hez dike xort e. Buxarî, Muslim ji Ebû Hureyra Xwedê Teala jê razî bî ku Pêxember gotiye aleyhî selatû wesselam, Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillih yewme lâ zille illâ zilluh. An însanê bi emr xwe xort, ji çilî berjêr de bi jina xort, gênc. Got roja qiyametê heft beşê însana di bin sih û sîwana rehma Xwedê de ne. Heft beşê însana yanî heft qism. Em qala hefta nakin, me qala qismekî tenê kin. Zaten xeleka me ser heye. Û ji wan însanê bin siha erşê Xwedê Teala de na şabun çê neşe'e fî îbadetillah. Wê xorteka di bin sih û sîwana şerîeta Xwedê Teala re bûye. Ha însanekî heşa cemaetê, însanekî emrî 80 salî. Zina tê, karê zina tê, karê zina yekê. Lê karê. İnsanekî emrî mezin bû, ga 80 salî. Karê xwe bir dît mala alemê malê xwe pirsî nikare. Xudiyar bûye, çokî dikî bişkê. İnsanekî emrî bû 90 sal. Karê karê tiştê nema karê çû nema distî wî tê ama ê xort karê diziyê bike, karê zinayê bike, şeytan bela xwe jê venake. Ji wê ew kê toba toba xortanî xêrtir ji toba xitiyarî. Ê mirov xort toba ke gênc xêrtir e mirov xitiyar. Ha mirov xitiyar jî vegerê Xwedê Teala baş e. Ên jê venagere. Ên jê venagere bi ser ya xwe. Hêj ew xortê ku destpêka emrî wî ye û hê jî berê xwe dê Xwedê Teala û hê jî tê camiyê û nexasim meha Remezanê ha bê ez ê orta xwe Xwedê Teala sifhekê vekim, rûpeleke spî bikim. Belkî Xwedê Teala min efû bike. Belkî ez vê mehê bimirim û vê mehê Xwedê Teala salî dê efû bike. Ew xortê ku Xwedê Teala lê wê rehmê ev xortê henakê nimêja xwe bike. Destpêka hîdayetê mêj e. Wê şeytan bê çi tê çima mêj tê? Bê ev 20 sala te mê nekiriya. Ev 10 sal e te li me nekiriya. De ji xortaniya xwe berda. Ya leh halbuki Xwedê Teala hewaya. Xwedê Teala bijî Wallahu yuridu an yatuba aleykum. Xwedê Teala gotî bijî ez dixwazim we efû bikim. Min vir de mesqala xortaniyê kir. Ew ê bisekine. Zemanê Benî Îsraîl de xortek hebû. Got 20 sala ji Xwedê Teala re mêj kir. Ê 20 salê dî giha xort ne baş. Dev mêjê berda. Qeriya. Û emrî bû çend. Horiya wî jî spî ketî da, spî horiya wî, horiya spî û hebikî ew kiriyo. Got ber avê sekinî çi bînê, got xitiyar bûye, emrî mezin bûye, ser çilî ket. Rabû got çi? Got ya Rabbî ez tewbe ku me tê min efû ke. Got me heye Xwedê min efû ke, me 20 sal e min nekiriya. Got dengek hat. Got ala dengek ji alî melaîketa avê dide. Got ehbebtena wa ebedtena fe ehbebnak. Bine çi dibêje Xwedê Teala? Bêje te riya me kir, me ji te hez kir. Kî dibêje? Xwedê Teala dibêje ehbebtena ebedtena fe ehbebnak. Bêje tu berê xwe da me, me ji te hez kir. Ehbebtena ata'tena fe ehbebnak. Wa teraktena fe emhelnak, te terka me kir, te mihebbeta me ji dilê xwe derxist, te riya me terk kir, te orta me xwe mihebbet, saygî û sevgî nehişt. Xwe Teala got çi? Got me deyn nekir, got me deyn nekir jî, me ji te re negotiye. Wa in reca'te qebelnak, jî tu vegerê em ê dê te qebûl kin. Subhanallah. Bê tu vegerê em ê carê te qebûl kin, were riya me. Ev pêxember qala vê dike, jî tiştê xwe nebe xortaniyê. Yan du wan pêxember bijî aleyhi selatû weselam ji destê xwe neba ji wan pênca got berî ku mirin ser te bê, berî ku mirin an zewala wê bê kîjan û sihheteke qeble seqemê, xortaniyek û sonra pey wê nake, Resûlê Xweda şîretê vî dike, ew şîret ne ji wî tenê re ye, şîret ji timamê ummeta la îlahe îllallah re ye, ji timamê ummeta la îlahe îllallah re ye. Gotî, Got sihheta xwe ji destê xwe nebe berî ku nesaxî bî. Yanî hê hê di ser xwe şekir çênebûye, kolesterol çênebûye û qansêr ya Rabbî qansêr çênebûye. Îro tu bînê 30% qansêr bela bûye. 30% qansêr çêbûye. Subhanallah. Ji îlaca û ji xwarinê û ji hewayê û ji ya dî û ji ya dî. Berî ku ev nesaxiyê te kom bin, Hê di ser xweberî ku lingê di şekir tê kivê tima karî dimeşê, nesaxî û mirin xitiyara nas nake, xorta nas nake, heta yekî xitiyar dimirê, deh xort dimire. Heta yekî xitiyar emrî mezin dimirê, deh xort dimire. Di pêzanê de heqîqetek e. Ev jimara çê bûye, li Tirkiyê heta yekî xitiyar dimirê, rojê heft xort, heşt xort dimire. Bi israrê, bi qetlê, bi qeza. Ev pêxember bêjê me xortaniya te û siheta te. Û tu ni'met piştî ni'meta ku Xwedê Teala bi hewariya xwe têxê dilê me de meztir tune ye, li pey îmanê ni'meta çi? Nebêj ni'meta mal. Mal ni'meta ne pey ne pey îmanê de, pey îmanê siheta. Ez dayî dibêjim hana ku hin bêjin seyda ku mal hebê nextor dixtor hene, mal hebê nexweşxane hene ev ne rast e. Xal zanê malê dunyayê nikarin şekirî mînakê daxin ji 450 daxin. Laşî ji bo birîk bo cêr edab derketiye xwîn derketiye. Şêx dixtor bijî vê nexwe û vê nexwe û vê nexwe vê nexwe qeda xwedê vî malî ketiye. Yekî got çi? Min zengîn bû, got edderahim çi? Merahim, got dirhem merhem in. Dirhem merhem in. Piştî ku nesax ket, nesaxî ket pîs. Doktora bêjê bê hêvî bûn, got qeda Xwedê bi dirhema kevê û qeda Xwedê bi melhema kevê. Sihetê disê xwe neba. Pêxember aleyhi salatu weselam bêjê ni'metanî kethîrun minen nasi mexbûnun fîha. Du ni'meten alem xisarê li xwe dikin. Xwe jê mehrûm bû ji her du ni'meta, Es-sihhetu wel-feragh, wextê te û sihheta te. Piştî ni'meta îmanê ni'meta sihhetê û ni'meta wext. Bêje xeleka di duwa. Jiyan pênca, Pêxember dibêje siheta xwe destê xwe nebe berî ku şekir çêbê, berî kanser çêbê, berî kolesterol çêbê. Tu zanî gurçikê te rojê çend cara xwînê û mîzê û avê ji derdixin dizanî? En az heftê du cara însan têkevî mekînê de heqê mekînê 15,000 dolar e. 15,000 dolar bes wî gurçikê te bişûnê. Heftê du cara. Hema tu nizanî qedrê van gurçika. Tu dibê qema ji xwe dirakevim. Te nizanî çiqa esker vê hindirê te dê bi eskerê hat da te diparêzin. Ma nabêjî tu serê xwe dênê kî qelbê te dişixulê. Heta mirov qedrê ni'metê nizanbê, mirov qedrê Xwedê Teala nizanê. Wextê mirov qedrê ni'metê zanibê, qedrê Xwediyê ni'metê jî zanê. Ana tu were camiyê ku bê camiyê, tê ev camî çi xweşik çêbûye. Tê wesfê muhendis dikê, muhendisê çêkir distî sax bû, muhendis çêkiriye. Ha, çima? Te biriya ni'metê, te biriya camiyê, te muhendis nakê, gereke tu biriya ni'metê Xwedê jî nas kê. Te biriya ni'metê Xwedanê ni'metê nas kê. Vece mixabin alem ni'metê nas kin, Xwedayê ni'metê ji bîr kirine. Navê ê go mal daye Xwedê ye, ê xortanî daye Xwedê ye, sihet daye Xwedê ye, ê go çik daye Xwedê ye. Ni'meta çe'van. Tu zanî çavê te ji rokêtê xurtir e me tu nizanî. Qirêjek têkeve çavê te sir'eta çava zêdeyî 300 kîlometr saetê de tê girtin. Saniyê de pardon. 300 kîlometr saniyê çav tê girtin. Bes ji bî û bê ku dibînê jî bê ku dibînê çav ji bo xwe tê girtin. Ne mêjî heya mêjî jê tune ye. Ev jî el-hasetul bu'diyye. Xwedê Teala ev tiştê halakê daye bes pê nizanê. Nehmet e ev na. Belê dibêjê qedrê çehva nizanê illa ê kor. Qedrê ziman nizanê illa însanê la. Qedrê niga nizanê illa însanê felcê ye yanî. Ev di du me got çê gelî bira nehmeta ew me got çê kêrê bira xwe. Nehmeta şehwe me qal kir. Kî bêjê? Xortbûn peyveya sihet ya siya me derbas xeleka siya wa feraxeke qeble şuxlê. Nimeta siya me got piştî nimeta îman û nimeta xortanî nimeta wext. Ebu Muslim el-Xolani yekî alim bû. Cara mija sibê pê giran bû herê camiyê vegerê. Qamçî, qamor, qamçî li bergîla tê. Qamçî, mirov qamçî li xwe tê. Qamçî li danî li mala xwe. Qamçî. Û di wextê mêja sibê nefsayê dikotî rake, betanî germa, lihêf germa, dikotî çê camiyê çikê. Bi raşt divî qamçî lingê xwe de digora. Tu dixwazî alem pêxember re here cenetê û ejder bibîne, ez ê te bi zorê bime camiyê û wê te wê sermayê û wê seqemê çû camiyê. Nimeta wextê xwe cizê xwe nebe. Bêjin çi bêwext el-wextu kes-seyfi in lem teqta'hu qata'ak. Bêjin mîna şûr wext mîna şûr e. Tu xweşik ranejî wê te parçe bikê. Îro hera cana çime meydanê Kızıltepe, Özgürlük Meydanî heta berê êvarî alem dibe. Xwe çawa dikin li babo? Me îşê we tune ye. Ma kar û xebatekî hûn nakin. Ma tê nimêjekê nabe. Sibê heta êvarê li meydanê. Me hecê may Wallah em vala nabin. Wallahî ez sibehê derketim ez hatime camiyê ser minarê û hatime û min xilas min çêj nekir ez çûm malê. Berî muxribê saetekî kêm saetekî çûm malê. Min çê nekir. Ceyranê çû pê nekir. Ez dibêjim çawa alim digihin wextê xwe winda dikin. Û yekî Jêkê alim pirsî, di orta sûkê got Seyda ka ez ê pirsekê ji te kim. Zanê got çi? Got ji bi xêra xwe ji min re rojê bisekinêne û pirsa xwe bike. Me'na wî çi ye? Wextê me heye, wextê mêjê ye. Hin jî subhanallah telîfonê diyara mirov digerin, telefonê wallah wallah telefonê. Karê 40 deqî ji wextê 40 deqî yek ştexilê ser xewnekê. 40 deqî. Axira ma pê nawestê. Ma tu nate'ebê. Telîfon e telîfon mirov ji xwe re jê xwe dikê ta bijî wir. Wesîleka. Bece qîmetê wext gerek mirov zanibê. Qîmetê wext. Gereke mirov zanibê çi bo roja mezela de wext tune ye. Ya star. Mezela de wext tune ye. Însan jî ji kerbê wext bimire bimire. Mesela ku mirin heba. Çend deqa ma îmo eşayra? Azab eşayra. Ev nake sê. Ya şara pêxember bêje aleyhi salatu vesselam ve ginake qeble feqrik. Feqîrîya xwe berî bo feqîrî werê malê te heye xêrat be. Malê xwe malê xwe axireta xwe saf be. Malê te avê bimînê ê xelkê ye. Ê te bi xwe re bir te kir. Ji xwe xêra bike, ji xwe sedaqa bide. Ji xwe re xwendinê pê bike. Ji xwe re mushafkê pecarîkê de. Ji xwe re sîwakê tizbihekî bela bike. Ev ji te re ma. Ana tu zanê tu rayê Quranekê têxe camîkê de yan tizbihekî bidê însanekî. Zanê ku ew çi xêrê xwe ji te re jî tê bê ku xêra yekê bike. Însanekî selawatekî ku wê tizbihê bidê zanê ku xêra te wek xêra wî ye tu nizanî. Hemû êşî ji xêr in gelî me. Îca em hêvî dikin Xwedê Teala yeke tenê ma, em hêvî dikin Xwedê Teala Ezze we Cel nimeta xortaniyê û nimeta wext û nimeta sihetê û nimeta zengîniyê û nimeta dawî nimeta jiyanê berî ku mirin ser de bê. Berî ku însan te bimire heyata ji heyata te hebê. Yeqûlu ya leytenî qeddemtu li heyatî. Wextê însan dimire bi ji xêra Xwedê re bi ji heyata xwe dana. Ê tê bikira çi bi te nekir? Tê bikira na? Bêje ji van nimetê pênca miqate bin berî ku evê hawan ev cenaber evê aw bixwe. Bê zewala wan bê. Xweda Ezze we Cel me tev de efû kir. Xwedê Teala bê şeva bê şeva di duwaş teravîha û roja ewil ji Remezanê Xwedê Teala me azad kir. Xwedê Teala Ezze we Cel bi ummeteha berê bidê rehmê û Xwedê Teala rehma xwe me kir. Xwedê Teala Ezze we Cel toba me xortanî qebûl kir, toba me miznayî qebûl bikir. Xwedê Teala Ezze we Cel şubhet û gumanê li ser dilê me rake. Xwedê Teala perda xafletê li ser dilê me rake. Xwedê Teala me şaş neke, ne îro ne pey mirinê înşeallah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين والحمد لله رب.